دەمێکی دا کۆمەترسیە شەڕی دوهێزێن چەکداڕیان کورد و ئەوژی پێکێکە و پارتیە تێپێشبینیکردن لە عاشیرن عرب یەنسونە لە عێراق و سووریا خۆ بەڕێخستن دکەنەوە برێن شەڕ و نەکۆکی لە هەمبەری هێزا پێشمەرگە و یەکینێن پاراستنەگەلیە پێگێ پێکتینەن لە گۆری چاودێران ئەوژی وەیەکێ دەردخینە هۆڵێ کۆ استراتیژێتا هەڤبەش یا پارتیên کوردی ji bo parastina destkeftyan û parastina axo gelê Kurd tuneye. Lê di her derfetekê de gelên din li hemberî Kurdan yeketiya xwe xurt dikin. Di pêşhatên herî dawî de malpera Deylî Sabaha Tirkî eşkere kir ku pêncî eşîrên Ereb yani bajarên Hesekê dêre zor Reqqa li bajarê Rihayê Bakurê Kurdistanê bi pêşengiya hikûmeta AKP li hev civiyana û hevpeymaniyek bi navê Artêşa Cezîre û eşîrên Furatê pêkaniye. Encûmena Bilinda Eşîrên Sûriye de civînê da li ser van xalan rêketîne. Fermadariya hêzawan dê di destê efserên berê yên rejima Sûriya da be. YPG alîgirê Emerîkaya û cudahiyekê YPG digel Daişê da nîne. Dê li dijî YPG ku navçeyên wan dagîrkiriye şer bikin. Ji alêkê din ve hêzên Suneyên Iraqê ku niha beşekê zêdeya wan li Hewlêrê û Partiya Demokrata Kurdistanê ew li xwe girtine. Di nava çend mehên bihorî da li Hewlêr, Bexda, Enqere û Siûdiye û çend welatên din jî amadekirina karnameyekê siyasî bûn ku piştî şerê Daişê aştî vegera nava pêkhatê Ereb û herî dawî jî aliyên Suneyên Iraqê li Enqere paytextê Tirkiye bi beşdariya Siûdiye, Îmarat, Qetir û Urdunê li hev civiya bûn. Di beşekê wê karnameyê da ku kopiyeke wê ketî dest ên artî gotin ku pêtiviya hêza pêşmerge vegera herêmên beriya 19 Adara 2003 de. Anku beriya hêrişên Emerîka bû serê Iraqê û sedema wê jî vedgerînin bo astengkirina perçekirina axa Iraqê. Herwa peydarê eşîrên Sunne yên parêzgeha neynewa jî di daxuyaniyekê de daxwaza ji eşîrên Ereb yên Sûriya û Rojavayê Kurdistanê kirbûn ku li hemberî YPG şer bikin û desthelata wan qebûl nekin. Demekî de ku Suneyên Iraq û Sûriya bi pêşengiya hikûmeta Enqereyê û bi beşdariya Siûdiye, Îmarat, Urdun û Qeterê li dijî destkeftên Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê di nava hewldan û tifaqan de ne. Lê Nûrî Hemealî endamê Encûmena Serkirdatiya Partiya Demokrata Kurdistanê dibêje hejda şeعبî dixwaze li navçeya Kurdistanê yên derve îdareya herêmê xelkê çekdar bike û ev diyar kir ku her welatiyekî Kurd peywendiyê bi hejda şeعبî vebike karê wî dikeve çarçoveya xıyanetê de. Li yekgoriyê zanyariyên ku hatin behezkirin her du aliyên Sunne û Şîe jî çavberdana destkeftên Kurdan li Başûr û Rojavayê Kurdistanê. Lê pirsa giring ev e stratejiyeta partiyên Kurd çiye û di kîjan hevkêşeyê de ne. Gelo li hemberî wan tifaq û planên ku di pêşerojê de dibin hêriş û gefên mezin yek girtina partiyên Kurdî û li derxistina Kongreya Neteweyê di nava aliyên Kurdî de pêtivî û stratejiyeke rast û giring nîne weke ku hemû hêzên Kurdî di şerê Daişê de yek girtina xwe nîşan din û tabloyeke xweşik û dilxweşker nîşanî civaka Kurd û civaka navdewletî didin.